Me dengbêjekî me ji bîra kiriye Selamiyê Gevola di navê de ye. Em lêborîna xwe ji wî û ji hevalê wî tevahî dixwazin. Demeko kelecanekî herî mezin ji dil min girtiye ji ber ku yanî min gelekî zehne girtiye lê yalnız zehnekî aha bi qedir bilind min negirtibû. Em lêborîna xwe ji Mamê Selam dixwazim. Ka sandalyekê bînin jê re ew e tekê baş e. Şevkê herî xweş ji bona mamoste. Canê, canê. Amca var amca var. Belê şevkê herî xweş ji bona apê Mihemed. Deng û dilê wî sax be, deng û dilê wî tim li dinê be. Apo te şan û şeref da me di ser çavê me re hatî. Ava dilê te çi tê apê zar ti kerê bike. Şevkê herî xweş ji bona apê zar. Ez jî pêşî ji we re dibêjim û ji wir heta vir re heçî kesê ku qesta vî dernegehanê kiriye hatine ji kî derê hatine dayik, bav, av, mam, mezin, piçûk û tev ser çavê min û ser serê min re hatine. Dernegehanê demekekî pir ezîz e. Em dixwazin kî li her derê ewha vebe bi coş, bi xweşî, bi rehetî, temîzî. Yanî her her terevê me ku ewha be îzna Xwedê pê hebe em nakevin nayne hemêza tu kesî. Dibê dil birîndar e di xemê de. Milet çû heyîvê hat me hê bawer nekir em hê mane di xewê de. Ji Xweda pêştir kesê Kurda tunek em bigirîn gazinê xwe bikin pê de. Birekê me bê sûc û bê xeta kuştin kirin ber erdê de. Yek we di nava av û behrê de, yek we di hebza Edirnê de. Eger yekîtiya me çê nebe em jî karwan in di wê rê de. Destê xwe bidin destê hev di, ji hev hez bikin û gelek jî ha jî vekin. Ez ji kekê xwe Mihemed re pir minetdar im û ji axaftina wî re û ji gotina wî re, ji helbestê wî re. Kekê min ê Hecî Kazim kêleka min e. Ez nexweş im, ji bo xatirê şerefa we hemiya, ji bo xatirê vî dernega hanê wellahî ez nedihatim. Lê feqet ez hatime, ez pir jî memnûn bûm, Xwedê kir ku ez hatim. Min û Hemîd arekî de dîtin, ez pir memnûn bûm. Ez ê jî kilamekê bêjim, we ecibandiye kiriye, ne we neecibande jî dîsa jî ser seraser çawa. Ê di ser çavê me re. Ka sazbendê me li ku ye? Mîran Canwerî dîsa eynî eynî ton eynî. Saz saz. Wey canê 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 şepik. Lora kuro dilê veledek emrê reşê Lora sîwana Bayî dijê da dibar berfek ji ber berana Getiye li ser deş û çiya newa zozana Şirkiniye dar kula bê şivana Xerakiniye rewşa porkurê bêrîvana Biraşvera xweziyê xwe direzê bi bûma xizê bi dizin ketama fitika kewa goz Bahêlê bi xiza beja der ser kokê dirana Lohê tîma xweşbêr welatê me nemane were destê min bigre birevîne bavê te ras ras li eynê li ber bextê axayê eşîra van çaçana Rebbê alemê tu xwedî mirad mirad û xwaze ser û cînara mirazê we bê dernegahanê. Nava xwe ra bi destê bigre bila bînemê bikeve ji welatê qeza yo bazixayî û nezanayê aql milo li milo li milo li milo. Lola gura lawe gor min çi gor Berfek li me barê ser mexîna rê hundir bê hatin û çûyîna bazirgana Mexitima Taximê li qasê ku berê mijara fenanî zozanê şeredinî bîgorî Kokê me ra fenanî kerê sêrtiya bi tevî palanê xwe nav da Loyê gevizayê Serê herdu memikê mijara fenanî cota kanî sarê cebidî Ez ji te ra son bibim ser te da şêr digiriyem Loyê diherim. Wey can sihet xweş. Apê Zahar tu nemrî deng û dilê te herî herî sax be. Şevkê herî xweş ji bona mamostê min ê ezîz. Tu ser çavê min re hatî bi tevê hevalê xwe va. Ka em qe sar nekin dibê em mamosta germa germayê herin. Mamoste kekê Kazim Hecî Kazim. Mamoste tu kerem ke hema gotinê xwe û wisa bi stranê xwe. Şevkê herî xweş ji bona mamoste Kazo. Beriya her tiştî ez bêjim bêedebî tê ez wisa re mesel pê bibexşin wisa gel bibînin. Ê ku berpirsyariya wê komelê ewqas însanê di welatê xerîbê li welatê metrepolan danê înane bal hev em deyndarê we û wê endamiya we wê xebata we ya pîroz in. Beriya her tiştî ez dibêjim gelê birano, bi rastî jî gotinekê me hev ez evê êdî nabêjim, êdî baweriya me bi we hatiye. Êdî baweriya me bi we hatiye, yek hatiye û ez wisa bawer im. Di aliyê di de dayikê me, xwişkê me, keçê me hûn bi xêr hatine. Yê ku me anîne wê rojê dayika Kurd e, zimanê dayika Kurd e. Hêviya min ji we ew e di wî welatê hanê danê em zimanê xwe bi zimanê dayikê bi kar bînin. Eger zimanê me xilas bibe gelê me jî xilas dibe. Ji ber wê hêviya min ji we ew e em di mala xwe de zarokê xwe bi zimanê xwe perwerde bikin zimanê dayikê. Ji bo wê ez dibêjim gelekê cur bi cur însanê qedirşînas nav me de hatine piştgirî dane wê komelê. Bi rastî jî hinekê ji bo min ecayîb hat. Yanî ez xwe nawa Kurdistanê de dibînim. Ecaba hûn çawa dibînin ez ewê jî. Ji bona wê ez dibêjim birano, ezîzno. Bi rastî jî heta ku meri li xwe nebte xwedî, Seyda gotiye heta meri nebte yek wê her temamî le yek bi yek. Hebûna komeleyê wiha hebûna miletekê ye. Hebûna qedr û şînasiyekê rûmetekê mezin e. Gelê biyanî me esas digire. Ha yekatiya wan heye, li hew dibine xwedî. Ji ber wê hêviya min ew e ji we em dew ji wê yekatiya xwe berdade. Çawa stranekê me dibêjim Welatê xelqê ji me dayika xelqê ji me re nabte dayik, welatê xelqê jî ji me re nabte welat. Ji ber wê dibêjim hêviya min ji we be dayik no em bejna xwe ber dayika kurd û 100 car ditewînin. Yên amîne wê rojê em we pîroz dikin bi xêr û xweşî. Sî sî sî. Yar yar felek. Hey mala te xirab e felek. Hey bêbext felek. Hey zalim felek. Ne em jî însan bûn jiyan ji bona gelê dinyayê hebû. Gel te ji bo me Kurdan gelek diye hey bêbext, hey zalim, hey xayin! Ev hunermendekî melê ye bi rastî jî hemî mamosta ne. Hemî hemî jî rêç û rêbaza ewanê ku dinya xwe guhertîne wek Huseyn e, wek Şakir e, wek Raso e, wek Evdalê Zeynî ye, wekî Ferzê Şahî Dengbêjan e, wek Çinara Mûşê û Kek Zahir e. Dengê kevê Rûbaz Mihemedê Beylo e. Yar yar Ay felek. Min dikire gazî ku kire dermanê birînê te vê derê tunîne. Min rabîna min nivîsî bere xwe dabû ser ziyareta Şêx Ehmedê Xanê ber qeda wî li Bazî dimîne. Min wê rabû bere xwe dabû ser ziyareta Feqiyê Teyran ber qeda wî li Kisêr li were zû zû bîne wî. Min wê rabû bere xwe dabû serê Sîpanê Xelatê Meskenê Siyanbend û Xeja Zerîne. Ez wê bejên hatim bera xwe dabû ser ziyareta Şêx Mûsê Enzelê ber qeda Orta Diyarbekir Mêrdîne. Min wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta hunermendê mezin li Cizîra Botan merxeza Şêx Seyda li wê derê dimîne. Merxeza wî çamiya Sorda dimîne. Min li wê rabû bera xwe dabû ser ziyareta Elî Şêx Seyid Riza Şêx Seîd Efendi ew şehîdê azadiyê ne. Min wê rabû bera xwe dabû Îranê li Mehabat li meydana Çarçira Sengê. Min zaravayê Soranî kire gazî min got gel ji min re bibêjin Merxeda Qasim Muhemed kê derê dimîne wî. Yekê kire gazî got hey mala te xirab e qey tu nizanî ne yaran Qasim Muhemed li wê meydanê darba kirîne. Min wê rabû bera xwe dabû Silêmanê ser Merxeda Şêx Mehmûd Berzencî ne. Min wê rabû bera xwe dabû mintiqa Berzin ser Merxeda Mela Mistefa jê re bêjim Berzanî ne. Min wê rabû bera xwe dabû li Binxetin ser Merxeda hunermendê nemir jê re bêjim Seydayê Şekerxwî ne. Evî got hey mala te xerab e qey tu nizanî derd û dermanê birînê bi te çi bû. Deşt û zozan çiyayê bilind avê binê belekê berfingê tu çi Kurdistana rengînê ay veley ay veley. Ey bêbexт, ey zalim, ey nezan! Ma em jî însan bûn jiyan ji bona gelê dinyayê bû. Gelo te ji bo me kurdan gelek diye? Hey bêbext, hey zalim, hey xayîn! Şevkê herî xweş ji bona mamosteyê min ê ezîz, deng û dilê te sax be mamoste ez bejna xwe li ber te ditewînim, ji ber wî ked û emega we hemiya. Carek din hûn li ser serê min li ser çavê min re hatin. Em ê eynî wisa qet sar nekin. Di nav me de kurê dîsa dengbêjê herî nemir mamoste Reso Ebdulkerîm apê Ebdulkerîm di nav me de ye. Eynî wisa em mîkrofonê bidin apê Ebdulkerîm ser çavê min re hatî bi tevê hevalê xwe ve gotinê te û her wisa stran. Şevkê herî xweş bûn apê Ebdulkerîm. Jiyana serkeftin dixwazim û bi xêr ser çava hatine. Welê min ez dengbêjiyê nakim lê ji bo xatirê wî xelkê xwe yê ku ew hat top bûye miletê xwe bi top bûye rast bîne ez ê ji bo xatirê we kilamekî bêjim eger kêmaniya min jî hebe lêbûrûna xwe ji we dixwazim çimkî ez dengbêj nînim dengbêjiyê nakim ji bo xatirê we ye ma. Apo bi serçavê me re hatî, tu dikarî gotinê xwe jî bibêjî û dengbêjî jî kerem bikî. Paşê navê xwe Hüsameddin bêjî bêjî ew nav dengbêj. Dengbêj. Dilê ah lê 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 oy ah dilê lê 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 dilayê oy oy Dilê lê lê dilayê li navê te nizanim navê şîma ez te dikim navê. Rûçe biskete dise ser herar rûkeda vilamûne Dîlberde were male giramî saleke de qasik û bira cade barê Heyderê bikire bike êvare Heval hogire bi temacune rêwîne ji mûradê derbasûne lê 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 ay Dilber xwe ji xêra mala xwe re dibû mala bavê min ve de cara misaleke de qasim ra cane barê hederê min kerem bikira sedem beyna zira çewêr çi bilê di tavê wila çi sal eleka bibaba kela robe di hepsê da lê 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 Şevkî herî xweş ji bona mamosteyê ezîz Dengûdirê Wisa Ferengekê jî kir kerem kir. Dîsa jî em fermo. Belê em spasiya xwe ji bo nemir mamostayê me ye Reso Xwedê rehmetê lê bînin ji bo kurê wî kekê Mamê Elkerîm jî em spasiya xwe dikin em ji bo wî çerkekê ava be. Belê Nêmanê Ezîz çawa diçe ez ke ez bawer im ez bawer im baş diçe ku evî rêveberiya halê van mamostayê Ezîz anîn ciyekî em dîsa jî spasiya xwe ji komela Mûşê ji kekê Resûl re dikin em anha jî dibêjin Şakirê Kopê wê bi we re be em dibên çepkek jî ji bo wê mamosta Şakirê Kopê. Gelek xweş. Şevkê herî xweş bona mamoste ser çavê me re hatiye. Mamosta amûr dixwazî? Ê belê hebe rind e. Belê ez sipasdar im ji bo û serokê komelê û heval û hevalbendê wî û ev yeka hanê ji me re hazir kirine, çê kirine û îro em li ba hev in, evan dengbêjên qedirgiran re em rûniştine civatê. Sipasdar im ji bo Seydayê Mela Resûl Qilîç. Hûn jî temam ser sera ser çava hatine û xwişke bira. Belê. Xwe kerem ke mamoste bide bira were. Eynî ton eynî dîsa dewam. Bixwedê pava berê sibê li min daye siyayê. Ka şevke herî xurt şevika. Wey deng û dilê te sax be mamoste. Min carekê pê emriya Rebê xwe girê nîşan te daye ma xirab û cahil e veke nîşanê kesî vedaye. Jina çê derkeve paşa kotî heramî li me dîmêrê xirab. Nobetî tekrara welatê Serhedê me li dane tendura kar bi serê sibê zû rabe çar be cewaba ser bi serê ye. Kotê mêra ber li daçê da hem kul e hem derd e sabox e hem keder e nezano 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 bê nezano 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 bê nezano nezano gede bê dinî ez ê bêjim dinî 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 kula dinî Êca Xwedê sê salê bi temamê sê soz qir û qirarê xwî berê meha dilê te tune ye. Ez nizanim ku dilê hezî poşmanî gelo ya poşmanî Bi berê xwe dayê welatê xerîbê memleketê gawir. Te bihîstina bibîsiya vî welatî ser min ra gele tola dilhemînî. Bê nezan û didînî dînî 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 Xêy. Wey can, deng û dilê te sax be. Şevke. Necdet, Necdet Dilgeş, ser çawa re hatiye ser serê min hatiye. Necdet Dileş Xuderî paşnaveka zor e. Merhaba gelê xwe ji birayê delala ezîz. Ez evil ji serokê derneka Şawîr Ovarê jê re dibêjim tu her hebî her bijî tevî ev hevale alîkariya ya dikin. Ez dibêjim min hemû gelê xwe ji birayê delal ezîz hemû ser sera ser çawa re hatine. Ez bejna xwe ber hemû hunermende vê derê hemiya ditewînim carka dibêjim ser sera ser çawa berê. Mîran Cawayê Îbrahîm Keremkî. شهید کتنه ایدیز گل بمنمیم رو باره دنیای دایم نمایی از ما بکن جای گری داخل جای وانگری مدهوی از کچه کاندش داوی دری مدهوی از دایی کامل خاصی سری جیمه بر خدانیم احمد لاوی سبي حتاني بفاري وزفت وانا به مدهوی ولا دم أصاب فأنكار النفس وما أجبنك خدي مدهوی لاو دنا Wey. Çavkokê roma xayî derê malê me reş kirê. Bi berê va alim mezina bihîske dibê gelek şa padşan birê. Evî zanê boy doza şehîd bûye tucar 1000 û 1000 sana namirin dayê. Namirin dayê min emayê. Ez mehbûban cayê girî daxê cayê wan kirîme nawoy. Ez ê dayika mêrxasê serê cê me berxwedanêm Ehmedêm lawoy. Tibê heta nîvê êvarê di berdewam me wê hîviyê me lawoy. Welatê me azad be tu enkarê nefsa me ez ji kuleka Xwedê me lawoy. Lawo dê nemawoy. Wê şevkê herî got deng û dilê te sax be zor zor spas. Hêvîdarim her tişt gor dilê we ye. Lê mixabin dîsa lêborîna xwe ji we dixwazim. Apê Hesen navê me daye dengbêj. Esselamu aleyküm gelek xwişk birayê ezîz. Te bi xêr ser çava ser sera hatine. Xêrê Xwedê hatine. برسانی مال حاجی آقا مال سار بونه تکتن بیای والا وسبی سیدو خدا ندره برکی ولا بگوش بکی نخیر گریه برازات یا دبه هسیل دگرتن پیزا مرخه مال حاجی تبداد بریدار بابی پگه وای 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 امان وای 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 تلو ربني ليلة ربني مشترى نقول ديارة بالرسالة مال حاجة وجمال صارونه تكتنا بيا مال وسنة سيدون إقرام دني نبكي لك كتب هزو بامي بقي بلا صارة ولا بقول جابك نخير يجي برازة هاتيا دمي هسي دقرنا فجا برخي مال حاجة بامي بقي تبدا زبري دارا واي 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 امان واي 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 تيرو ربني Şevkê herî xweş ji bona mamosteyê min ê ezîz mala wî ava deng û dilê wî sax be. Her wisa em dîsa berdewam bikin. Em strana duyemîn apê dikerem. Belê Naci Mêvanekî me li Doğu Güneydoğu'ya yê Federasyon Başkanı Mermire. Em dixwazin ew jî silavekî bide gelê me em xêrhatina wî dixwazin ser çava ser sera hatiye. Mamostekê Îsanê Mûşî şevkê herî xweş ji bona wî û stranê wî gotinê mamoste em hildin berdewam. Em xêr ser çavên ser serê hatin. Em serokê komelê hemû endamê re silav û hurmetê xwe pêşkêş dikin ku ev şeveke qas baş damezrandine em spasî wan re pêşkêş dikin. Bira çepik ji bo mamoste, ji bo dengbêjê me, ji bo mezinê me werin. Beriya ku ez dest stranê nekim, apê Reso hatibû gundê me, hatibû mala Mele Musa. Adê gozoyekî gundê me ew jinek ka mervekî ew e dikeve rex Sofî Emer dibê ew Sofî Emer dibê dengbêjê hatiye mala Resul lo hatiye mala Meryem Musa dengbêjî nîne dibê gorî te nîne dibê hene were tiştekî jê re bêje tê çi jê re bêjî Resul dibêje apê Sofî Emer dibê tamam ez herba wê derê diçe wê derê apê Resul jî pêşî re hawayî pê he dibê apê Resul hinekî ha dengê xwe nivis bigire. Divê bira apê me Sofî Emer hinekî pêş de here bira hinek kêfa wî xweş be. Yekî dudiya sisiya apê Reso hêrsa wî tî cîz pê dike vedigere dibê kuro eva kê bû? Edê goze dibê heyra wele dibê Sofî Emer dibê eva Reso e Resoyê gopal e. Ê dibê ka te aniye cotê min cotî va girêde ez ê çi bî? Eva ji bo qeseta mamostê me we ez aniye cotê min cotê va girêde xwe tevî çi be. Hezar rehmet li wan be û deng û dilê wan sax be. Ka kerem ke mamoste. İbrahim kek İbrahim kerem ke. Şemseddin'im Asya'ya. Hewşa gawirê min tûmana dûmana topana tivinga çavê min abîne Siwarekî li orta meydanê sekîne zindê xwe li daye Êvara mala Xwedê da qaza dipije devê madaliyê di hewşa kafirê min tûmana digerîne Tu saxê wî xweş bê ji min re bibe kî kînîne Besrayê digot dayê bira kora li çavê min û te da were. Tu nizanî ê ku mêra dikuje bîna xwîn û bal dê dide. Bavê Efesya berxê mala Emer Axayê min ê delavîne oy. Bi guleke topê birîndar e. Cinyazê bavê Kazim min da kiriye li Kilîskendê lawacimê. Li mîrata makuyê vala mala Xwedê da digere nagere cinyazê bavê Kazim nabîne oy. De rabe axayê min rabe tu axayî. Xwedayê min dizane tu nîpencî tu yarem şayê. Heyfa bavê Efesya çend sale ka li dinyayê tu nemayê. Gava berê bavê Efesya dikete kerê tendurekê. Keleka mala Emer di bin de welgeriyayê mîrayê. Deng û dilê te sax be mamoste. Fatmayê. Telefon melefon nedin. Gotina min bike nemê derbas bibe hikûmeta cumhuriyetê berê berê da me qebûl nake. Em ê derbas bibin xeta Fransawî nava Îngilîzan. Ne cema tu nizanî bi malê dina xwe bidê li cara bi carê ew raqê bavê. Qeleme kete destê Xalidê dewa zemînê bar me bi zimanê xwe yê leoba milîsa Emîro Emîro bi Xwedê tu axayî. Tu nê cidine cigerê xwe de mirî temborayî. Di navê xwe de nadanî xwe de nayî. Bilbilê dayran mehkemayî. Her dayma sitara me hemyayî. Te çima tu nizanî de mirî kevirî vîro serê sê rojan e. Le çima tu nizanî bê xwînê xwe ra dor damayî vîro. Ka şevkê herî xweş ji bona mamoste deng û dilê wî sax be. Saet xweş, saet xweş. Kepikekî heval ji bo dengê me Ezîz Hurmet. Eynî wisa ke em navber nedinê em dengbêj Cehferê Mîro stranê em ji wî hildin ji kerema xwe re wan mîkrofonê xwe destê hev da bidin hevdu. Deng û dilê we sax be. Gelo mêvanê ezîz dostê bi rûmet çawa derbas dibe? Gelo gor dilê we ye kêmas? Çi bike were seyda dûre law gazî da xwe qulê xim Way way maxe. Wey deng û dilê te sax be. Kek Zülfü Goran Bey. Saetî xweş, deng û dilê te sax be, her hebî, her hebî. Belê. Eva çizilmeye cehale me çevabe zê dua gibi Rabbi revacı kana kerem ecmani bilin. Hacı paşayı medin xudayı pir adil sebebi bir şerihane keye xudê kure ibi ku cemala ibi destê bela be. Kesi devran zamana nedir ye merve jibabe ki dubra ve ye kimi xata xar be. Xata xu xar bigişine mirini jibre xura breya xu bikera ve reya uni bimeda serseri bre da bibare. Wala goşti bre uni seri şilan şia seri kebra ve rabeda. Vay vay vay. Mitinga diyar bekera Ez sed dahab insanı barış elçisi Hebatine kuştine li şevte adi Enkare ra xelqi inda giriye teke ve Türkiye Velemini inda giriye kiye de zuhne khodi bütün cügü tembali Ecvara Kur'an'ı son bukum her yeke vana ziyeledi to güzel dayı Vay vay vay. min ba dibarîne agir berde gundê me çolik û çocixê me pê ve dişewtîne. Ez ê çûme ser vê gundê min de min dî konê me vegirtine çadirê me danîne di nava kona çadira de em şîne em girîne. Hemilê digot xwişkê eva çi şîne çi girîne nega digot di malxê li ber mala me kuştine. Hineka digotin gundê me şewtandine neka digotin 7 sal e hezarê me yê binçav kirine birine kuştine dayê haja me jêrîne dayê way way way. Ez nemînim ji kê re ez nemînim ji kê re ez ê nemînim ji 33 hevgencê bê sûc bê xeta hatine kuştinê şewca erdê sirûjê re. Ez ê nemînim ji mîtînga Diyarbekirê re ez ê nemînim ji 102 însanê Barış Elçisiyê heta hatine kuştinê li şewca erdê Enqerê re xelkê indagîye teke witûke wele min ê indagîye qîzê dest û hine xortê bitûnik û tembole yeke wana jêletê topizê re way xey way way way. Belê.